biçim cem Rawîn Stêrk ka wê gelo karibe hinek zanyarî bide me yan na. Rawîn dengê min tê te gelo? Belê, belê. Belê, zanyariyên dawî di derbarê vê teqînê de çi ne? Kî hatiye kuştin, kî birîndar e? Ya Stenbolê di daxuyaniya xwe ya dawîn de radigihîne ku êrîşeke suîkastê bi çekên giran li hemberî Konsulxaneya Îsraîlê pêk hatiye. Li gorî amarên ku Midûriyeta Ewlehiyê parve dike, ew êrîş hêla sê kesan ve hatiye kirin. Di destê her sê kesan de jî çekên giran yên otomotîkî hebûne. Du kes di wê wextê de ku xwe hewl didine bavêjin nava avahiya ku konsulxane lê ye, li ber deriyê avahiyê li wan gule hatine reşandin û ew her du kes li wê derê hatine bê bandorkirin. Kesê sêyem jî piştî demekê ku xwe li pişt seyerekê veşartibiye bi piştî çend deqeyê din ew jî ji hêla polîsan ve hatiye bê bandorkirin ango em dikarin bêjin ku hatiye kuştin. Her sê jî Li gor agahiyên ku vê kêliyê Midûriyeta Emnî ragihandiye, sê kesên êrîşkar hatine kuştin, du polîs jî di vê pevçûnê de birîndar bûne. Li hêla din ji ber ku Konsulxaneya Îsraîlê ya Stenbolê li cihekî sereke navçeya Şîşlî ye li derdora Leventê li ser cadeyeke ez bêjim gelekî muhîm e. Trafîka bajêr niha bi temamî xitimiye, telefon gelkî kêm kar dikin, înternet gelkî giran bûye di vê kêliyê de. Em jî hewl didin xwe bigihînin ber konsulxaneyê ku rastî êrişê hatiye, konsulxaneya Îsraîlê. Lê ji ber ku hemû rê girtîne, tu dizanî di navbeyna cihê ofîsa me û cihê ku konsulxaneya Îsraîlê lê ye di demên normal de 20 deqe rê heye. Lê niha ji ber ku li cihekî pêkan nîne tu ne seyre rawestî ne jî xwe bigihînî cihekî trafîk bi temamî xitim bûye, tedbîrên emnî di asteke bilind de hatine wergirtin. Lê em nêzîk in bavayekî hewl didin xwe bigihînin pêşiyê. Li wê derê jî hîna lêgerîneke berfireh heye ji ber ku îhtîmal heye hin kesên din yên êrîşkar jî hebin. Tedbîr ji bo vê yekê jî hatine girtin li devereke berfireh ya derdora Konsulxaneya Îsraîlê. Niha pişkinîn tête kirin. Ya rast demeke dirêj e avahiya ku konsulxane di navê de ye. Dorpêçkirî bû. Ewa belkî zêdetirî du salan e bi bendên hesinê ew avahî bi temamî hatibû dorpêçkirin. Çûnhatina nava wê jî li jêr kontroleke zexm û gelekî berfireh de bû. Derdora avahiyê jî her tim hêzeke zêde ya polîsan lê bi cîkirî bû. Ji xwe wextê ku ew her sê kesene têne pêşiya avahiyê dixwazin pêşî gulan li wê şûqeyê li wê tebeqeyê bireşînin ku qatê hefte ye konsulxaneya Îsraîlê. Li tebeqa hefta cî digre. Heta hewl dane berev camên wê va guleyan bireşînin û ji hêlekê jî xwe bavêjine nava avahiyê. Di wê kêlê de li ber derî ew her du kes hatine bê bandorkirin, gule lê hatine barandin ji hêla polîsan ve. Kesê sêyemîn jî weke me gotî li pişt seyareyekê xwe vedişartiye lê ew jî hatiye bê tesîrkirin. Tedbîr û pişkinîn û heşermeşera li derdora avahiyê li hêlekê berdewam dike. Lê li hêla din jî ez bêjim ku bajar bi temamî niha him ji hêla trafikê ve xitimiye, him jî şûnhatina wekî din û înternet û telefon jî gelkî bi giranî kar dike. Belê, Rawîn tu rêkxistinê berpirsyarî li xwe girtiye yan şexsên bi serê xwe ne? Heta vê kêlî tu agahiyek nîne yan jî tu kesî ew çalakî li xwe negirtiye lê Midûriyeta Emnî ya Stenbolê Li ser hemû ez bêjim alternatîf û egeriyan lêkolîna xwe berdewam dike hîna di vê mijarê de tu agahî nehatine ragihandin. Rawîn em ê li hêviya zanyariyên nû bin heta hûn digihîjin cihê bûyerê. Gelekî spas ji bo wî zanyariyên ku te ji Stenbolê dane me.